Ma bi xêr dî temaşekerdoxê rûmetinî. Ez do nê bernameyê xo de şima rê qalê kurdanê Şemsedînowan bikerî. Tarîxê kurdan de warê Kafkasya xeylê balkêş o. Tayê eşîrê kurdan binê serdestîya rûsan de ciwîyaybî. Tayînan vera rûsan şer kerdibî. Nî eşîran ra nameyê Redkanî zaf vila bîyayî yo. Çimeyanê rûskîyan de ma zaf raştê nameyê înan yenê. Tarîxê eşîra Redkan xeylê kan o. Înan ser o cigêrayox Rohat Alakom û Nîhat Önerî xeylê xebatî kerdî. Derheqê kokê etîmolojîkê nameyê eşîra Redkan de Nîhat Önerî mekaleyeka bi nameyê Kurdanê Kafkasya ra eşîra Redkan nuşte. Na mekale hûmara newî ya kovara Cigêrayîşanê Kurdî de çap bî. Goreyê nuşteyê Önerî nameyê tew kanoyo eşîr Zîlla yo. Bado tayê çimeyan de sey Zîlan ameyo şuxulnayene. Oncîna tayê çimeyan de nameyê Redkî yan Redkan zî yeno dîyene. Derheqê penaskerdişê Redkanî ser o çend çîrokê fekkî estê. Wextê Merwanîyan de Redkanijî dormeyê Farqînî de ciwîyayêne. Rocêke înan ra jû kêneke rayîr de raştê lacê mîrê Merwanîyan ameyê. Tîya de bi kolî da lacêkî ro û uca de kîşt. Nî semêdî ra leşkerê mîrî axmeyê Farqînî bî. Dewa Kele de mabênê leşkeran û mordemanê eşîra Zîlla de pêkewtişî qewimîyayî. Peynî de pêro leşkerê mîrê Merwanîyan ameyî kîştene û şarê herême înan rê kirdaşkî vat Gişt redkirin, bi kirmanckî pêro qir kerdî. Nî serebût ra tepya nameyê eşîre sey Redkî yan Redkan amey zanayene. Seserrî derbaz bîy û baskê eşîre xeylî vila bîy. Tayê baskê eşîre hetê herêma Serhedî, Kafkasya û herra Rûsya şîy. Na coğrafya de Şemsetînovî mîyanê keyeyanê eşîre de xeylê balkêşî. Bernameyê ma de derheqê têkilîya Şemsetînovan û Rûsya bikerîme. Kokê nameyê keyeyê Şemsetînovan şîno seserra des heştînî. Konteksê na babete de xeylê xebatê cigêrayox û tarîxnas Rohat Alakomî estê. Alakom nuşeno ke kokê Şemsetînovan nameyê Şemdîn Axayê Bêrz ra yeno. Şemdîn Axayo ke lacê Silêman Axayî bî, seserra des heştînî de ciwîyaybî. Lacê Şemdîn Axayî zî tarîxê eşîra Redkan de cayê girîngî gênê. Cigêrayox Alakom nameyê înan wîna dano, Alî Bey, Xelîl Bey, Hesen Axa, Huseyîn Axa, Muhammed Axa, Osman Axa, Sadûn Axa. Nî nameyan ra ver rey Alî Bey ro qayît bikerîme. Alî Bey ra zêde nameyê lacê ey Cafer Axayî zaf balkêş û naskerde yo. Tarîxnaso kurdo ke Rûsya de xebatanê xo yê akademîkî rayra beno, Nodar Mosakî bi Dîmîtrî Pirvarî derheqê cuya Cafer Axayî de meqaleyêke nuştbî. Goreyê na meqale Cafer Axa serra 1880 de Xanîya Rewanî de ame dinya. Nameyê xo yo bîn Gulî Cewer Axa bî. O ofîsero kurdo yewin o ke artêşa Rûsya de wezîfe kerdibî. Serra 1853 de sey mulazîmî mîyanê artêşa Çarî ya Rûsya de ca girewt. Qaso ke ma zanê no wext mabênê Rûsya û Împaratorîya Osmanî de lejê Kirimî qewîmîya. Wextê nî lejî de Cafer Axa û derazayê xo Ahmed Axa vera artêşa Osmanî têgêraybî. Kurdanê Rûsya ra di alay amey viraştene. Alaya yewine tewrê mufrezeyê Erîwanî, alaya diyine tewrê mufrezeyê Aleksandrapolî bîbî. Goreyê Mosakî û Pîrbarî fermandarê alayê yewine Cafer Axa bî. Fermandarê alaya diyine Ahmed Axa bî. Tayê cigêrayoxî na çarçewe de melumatê cîyayî danê. Tarîxnas Celîlê Celîl dîyar keno ke Mîyanê mufrezeyê Aleksandrapolî de liqo ke Êzidîyan ra amebî viraştene estbî. Ahmed Axayî teyna no liq îdare kerdêne. Yewîyê kurdî binê îdareyê mîraleyê rûsî Lorîs Melîkovî de bî. Wextê lejê Kirimî de bitaybetî Cafer Axayî seba artêşa Rûsya hetkarîya girse kerdibî. Serra 1854 de fermandarê mufrezeyê Erîvanî Von Wrangelî seba îşxalkerdişê Bazîdî çend planî kerdî. Ê waşt ki bi eşiranê Bazîdî sey Heydaran û Celalî di têkilîyan virazo. Sayeyê mabênkariya Cafer Axayî serêkanê eşiranê Bazîdî bi artêşa Rûsi peymani kerde. Peynîya hetkariya eşiranê Kurdan di Bazîd bi destê artêşa Rûsya amebî girewtene. Bazîdî ra dima artêşa Rûsyaya ki binê fermandariya Muravyovî di bî, hêrîşê Qêrşê kerdibî. Tîya di oncîna Cafer Axayî hetkariya xo dayê Rûsyaya Çarî û Qers amebî îşxalkerdene. Lejê Kirîm ra dima mîyanê artêşa Rûsya de xizmetê Cafer Axayî dewam kerd. O heta generalî berz bî. Homa ke lejê neway hîrî yanî 1877, 1878 de dest pê nêkerdibî, Cafer Axa des juyînê adara 1877 de şî heqîya xo. O dem artêşa Rûsi seba amadebîyayîşê lejî kurdan ra hetkarî waştbî. Lacê Cafer Axayî Alî Eşref Bey cayê pîyê xo girewtbî. Labelê mîyanê kurdan de tesîrê Alî Eşref Bey goreyê pîyê xo xeylê senik bî. O teyna kurdanê Rûsya ser o tesîrdar bî. Nî semêdî ra Rûsya mîyanê kurdanê ke sînor de ciwîyayêne de hêz vîndî kerdibî. Wextê lejê neway hîrî de ganî ma qala lajekê bîn yê Cafer Axayî bikerîme. Nameyê ey Eyûb Paşa bî. Mîyanê Şemsedînovan de karakter û hoka vînayîşê Eyûb Paşayî cîya bî. Î di dewleta Osmanî rê sempatî eştbî û lejê neway hîrî ra çend aşmî verî Wezaretê Teberî yê Dewleta Osmanî rê waştisnameyek nuştbî. Ey pê cerga xo ya ke sesê keyî ra ameyêne viraştene bext waşt. Tebî îdareyê tirkan nî waştisnameyêk rê cewabo bîyayî da. Des heştinê teşrîna verêna 1877 de Eyûb Paşa û sesê keyê ci Sancaxê Bazîdî de ameyî cakerdene. Yeno fikrayene ke cerga Eyûb Paşay bado şî wîlayetê Vanî. Oncîna dîya zanayene ke dewleta Osmanî 1500 quruz meaş dabî ci. Derheqê tarîyê Şemsedînovan de ganî ma qala Hüseyin Axayî bikerîme. Nameyê xo yo bîn Hüseyin Axayê Çokdeve bî. Hüseyin Axa baxusus xanîya Rewanî de zaf merdimo namdar bî. Kurdê Rewanî esasî binê bandora Hüseyin Axayî de ciwîyaybî. Cigêrayoxo rûs Averyanov vano ke nîme yewînê seserra des newînî de xanîya Rewanî de heşt hezarî keyeyê kurdî eştbî. Labelê na hûmara binîqaş a. Derheqê nufusê xanîya Rewanî de cigêrayîşê cîyayî zî estê. Înan ra jû xebata cigêrayox û tarîxnas Îvan Şopênî ya. Şopênî a herême de awanîya demografîke ser o xeylê cigêrayîşê ercayî kerdîbî. Chopin parî keno ke serra 1028 de xanîya Rewanî de 2964 keyeyê kurdî eştbî. No dem xanîya Rewanî herra Îranî bî. Rûsyaya Çarî waştêne nî herran bigêra binê serdestîya xo. Seba nî armancê xo waşt bi kurdanê Rewanî têkilîyan viraza. Goreyê melumatîyo ke bi destê Averyanovî yeno dayene, fermandaro rûs Tsitsianovî pê Hüseyin Axayî têkilîyî viraşte. La Hüseyin Axayî dekewtîşê binê serdestîya Rûsya red kerdbî. Çike kurdî hem îqtîdarê Rûsya ra tersayêne hem zî serkewtişê Rûsya ra zêde bawer nêkerdêne. Artêşa Rûsya tayî pêkewtişan de bin kewtbî. Na rewşe tesîrê bira kurdanê Rewanî bîbî. Serranê 1828, 1829 de mabênê Rûsya, Dewleta Osmanî û Îranî de şer qewimîya. Peynîya şerî de peymanî ameyî îmzakerdene. Rûsya bi Îranî ya Peymana Turkmençey îmza kerde. Goreyê na peymane xanîya Rewanî Rûsya rê mende. Binî hewayê kurdê Rewanî û tebî Hüseyin Axa kewtî binê patronajê Rûsya. Seba kurdan ripela newî abîyay. Cigêrayox Nîhat Öner nuşeno ke badê ke Rûsya Rewan girewt xo dest, awanîya demografîkî ya Rewanî avurinê. Cayanê ke kurdî ciwîyayêne de armenî û xirîstîyanî ameyî cakerdene. Nî semêdî ra Hüseyin Axayî nê rajîbîyayîşê xo. mojna. Serra 1828 de muhafizê Tirkîye qêrşê Osman Paşayî rê mektubêk şawit. Seba xo û eşîra xo der û dormeyê qêrşi de ca waşt. Cewabo bîyayê girewt û bi tayê keyan şî Qers. Na game ra tepîya eşîra Redkan bî di lete. Leteyê xo dewleta Osmanî de bî û o bîn Rusya de bî. Hüseyin Axayî Basko ke hetê tirkan de bi îdareyê kerdêne, birazayê xo Cafer Axayî Baskê Rusya îdare kerdêne. Ê Hüseyin Axayî yew zî di lazekê xo yê namdarî eştbî. Nameyê înan Qasim Axa û Küçük Şemdîn Axa bî. Serra 1842 de Hüseyin Axa dewa bi nameyê Qers de şî hêqîya xo. Na dew nika girêdayîyê Qazmanî ya. Labelê axa na dewe de nêame definkerdene. O dewa Pifika Şêxa de defin bî. Mezela axayî serra 1908 de rîyê heyelanî ra zîyan dîbî. Sî û nuşteyê mezele hema warê goristanî de axme bîyayî. Sey peynî tarîxê keyeyê Şemsedînovan xeylê balkêş o. Înan Kafkasya de wayîrê zaf cayê girîngî. Tarîxê nî keyeyî neynika têkilîyanê rûsan û kurdan o. Temaşekerdoxê erjayê, seba sebrê şima zaf spasdar î. Hêvî kena ke şima qayîl bî. Keremê xo ra kanalê ma yê YouTubeî rê abone bibê. Xo vîr ra mekerê. Xizir şima de heval bo.